Îro hefteyê heyvê ne? Kerem kesî de. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Di duwê meha Remezanê ji sala 1440 piştî hicreta Pêxember aleyhîsselatu wesselam ku îro du roj in em ji Remezana îsal em rojî digirin, ev terawîhê siyane ku em dikin. Di heman wextî de heftê meha Gulanê ji sala 2019 a roja Duşembê li gundê Xelîla piştî nimêja terawîha em vê kitaba he dixwênin ji kitaba Tewhîdê bingehên baweriya Îslamê em gihabûne ruknê pênca baweriya bi roja qiyametê. Di êdî me gotibû baweriya bi qiyametê jî xwe digirê li ser çend xwe li ser çend xal û nuqta digirê. Yek ji wan baweriya bi saxbûna piştî mirinê ya duduwa heşr. Heşr çi ye? Behs saxbûna Piştî mirinê a îdî heşr kombûn. Wê xwe tala hemû însana li deverekê kom bike jê re digotin heşr. Divê ku baweriya me bi wê sahnê jî, bi wê heşr komkirinê jî hebe. Heşr yanî kombûna mirovan li meydana qiyametê. Heşr ajotina mirovan bi bal cihê hesabdîtinê ve ye. Dera ku wê Xwedê hesabê wa hesab wa re bibînê, ku wê li hemû al wê dê kom bike tê gotin meydana mehşerê. Ew cihê ku însan lê dicivin da ku hesabê wan bêde dîtin û kar û kiryarê wan bêne kişandin. Yanî xêr û gunhê wan wene mêzînkirin, li wê dirê her kes cihê mayîna xwe dinasê. Ka wê li cehenemê bimênê yan wê li cenetê bimênê, behişta an jî dojeh. Gelo cenet an cehenema wê li wê dirê fêhm bike. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de wisa ferman dike. Sûretê Kehf ayeta 46 a, 48 a dibê çi? Ya Muhammed di bîr bîne roja ku em çiyan ji erdê rakin. Yanî roja qiyametê em ê va çiyayê ser wê erdê hemû em ê rakin, bi erdê ve pehn bikin. Û her wiha bixin Em ê wan hûr û hêlan bikin û roja ku tu erdê dibînî ku wayê rast û hilû ye. Erde rast û şayîk a. Yanî bê dar û ber, bê çiya û gir tiştek li ser wê nemaya tê wilo bibînê. Û roja ku em wan yanî tevekê bawermend û kafiran li hev dicivînin. Mesela Xwe Teala dibêje em ê însana çi misliman çi kafir dibê em ê wan li hev kom bikin, bicivênin. Vêca em ê yekî ji wan bernedin yek însan jî ji ber me nafilitî. Yanî nikarin xwe ji nav me pê me xilas bikin. Ê Xwe Teala di vê ayetê de dibêje çi? Dibê ez ê însana hemû kom bikim. Yekî ku bêna wele ne mimkun e Xwe Teala nikarê me kom bike. Ava dibê kafir. Redda gotina Xwedê kir, gotina Xwedê li xwe re quliband, ew dibê kafir. Ew Xwedayê ku însan ji cara ewil ji dilopek av bê çilo xuliqandiya, ji tunebûnê ev erd û asîman bê çilo çêkiriya, Xwe Teala vê dem dike, vê tovê ku em nav axê direşêne bê çawa wê dexlê, wê giyayê, wê sîsikê, wê dem dike bê çilo şîn dike. Û bi hezara çiqil û pel û kulîlk û fêkî pê ve çêdike, ew Xwedayê wilo dikare piştî mirinê careke din jî sax bike. Vê çilo ji tilopek av Xwedê Teala di malzaroka diya me de mesela em çawa spehî bi çav, bi guh, bi ziman, bi gurçik, bi qelb, bi kezeb û xwîn, hastî, îskelet. Neynok, por, yanî bê çawa, mîjî, ev çawa çêkiribê ji tilopek av, ma çawa îdî yanî wê li ba Xwedê Teala ne hesanî bê ku carekê dî wan sax bikê û kom bikê. Îbn Abbas, Xweda jê razî bê, dibêje. Divê rojekê pêxember ji me re we'z da. Di we'za xwe de got, Gelî mirovan, bi rastî win bi bal Xwedê ve pêxwaz, tazî û nesunetkirî dê bêne heşirkirin. Yanî roja qiyametê gava Xwedê me ji tirba sax kir û me kom kir, em ê pêxwas bin. Di lingê me de şekal filan nîna. Û tazî, bê cil, bê çilo em ji diya xwe ewil çêbûne bi çiloya û ne sinetkirî. Bê çawa însan ji diya xwe çêdibe bi çi awayî ye, pêxwas e, tazî ye, ne sinetkirî ye, eynî hûn ê wilo bêne heşirkirin. Hûn ê meydana heşirê jî hûn ê wilo werin. Êdî diya me Diya me Ayşe be ya Resûlê Xwedê, ma wê rojê zilam, pîrek, meydana heşirê hemû nav hev de û tazî bê cil wê çawa bê? Pêxember aleyhisselatü vesselam dibe ya Ayşe, dibe îş zehf giran e. Heja kesî ji kesî nîna, kul û derdê wan êdî ne ew e, ev zilama pîreka li hev mêzênin ji xwe wê kêlîkê. Tiştek nayê bîra wan. Ji cenet û cehenemê pê va, ka gelo wê cenetî bin, wê cehenemî bin, ka wê xwe xilas bikin, wê çawa bin. Her kes derdê wî nefsa wî ya. Ne bav li weledê xwe dipirsê, ne weled li dê bavê xwe dipirsê, ne bira li bira dipirsê, ne jin li mêrê xwe dipirsê, ne mêr li jina xwe dipirsê. Yanî heja kesî ji kesî nîna û di wê kêlîkê de yanî her kes xwe ye yanî. Yani wê kêlîkê dil weledê xwe napirsê. Na, tu kes li kesî napirsê. Her kes ji her kesî direvê. Dê û bav ji zarvê xwe direvin. Zaro ji dê û bavê xwe direvê. Çima dê û bav ji zarvê xwe direvin? Ê? Çima ji Tirsa xwe dene. Ê? Got tirsa xwe dene ji bo newlo. Na çima çi eleqa wî bi zarvê Her kes bi xwe ve meşgûl e wê kê. Çima na na çima ji dê na na ji ber zarvê xwe direvê naxwazê xwe bi çav naxwazê zarvê bi çav pê bikeve. Çima ji ber zarvê xwe direvê? Ji gunhî babê. Ê? Ji ber gunhî wa tiştî ya. Vî dêwbavî heqê zarwê xwe nedayê de. Dîn û diyaneta wî xwedayî pê nedayê zanîn. Îslama wî jê re negotiya. Ê ji bo ku wî neelmandî Îslamê ew zaro ji Îslamê paş maye û dûr ketiye û guneh kirine. Ê roja qiyametê zanê ku dê û babî wî sebeb in. Ê dibezê herim bi qirka wa bigirim. Ez ê gunehê xwe ji wan bixwazim. Li go li go ji ware gotine sê de ew neke jî baz bidin. Dîsa tu bikê nekê misqaleyê zer jî heq îlla heqê hineka sto hineka daye. Ji bo ku wê rojê însan xwe ji canemê xelas bike heqê wî li cem kê hebe li cem bavê wî hebe li cem birayê wî hebe li cem kurê wî hebe li cem jina wî hebe li cem mêrê wî hebe heqê kê stû kê de hebe ji bo ku herê wî heqê xwe jê bistênê û gunehên xwe tê xistû wî de bê ez xwe ji canê xilas bikim ez wî bikime fidayî ji xwe re bila ew ji dêla min bişewitê. Her kes zanê kî bi kê hiqûqê kê stû hebe îdî ew ê ji ber wî re bê ew ê ji ber wî bazê dê û bav zaro jî wê ji ber dê û bavê xwe baz bidin çima vî dê û bavî Yanî vî zar wî heqê dê û bavê xwe nayîne cih. Dilê wa hiştiya, qelbê wa şikandiya, xizmeta wa nekirina. Ew dê û bav yê bê wela vî kurê min hiqûqê min pêk naniye ez ê herim heqê xwe jê bixwazim. Jin eynî wilo ji ber mêrê xwe baz dê. Mêr eynî wilo ji ber jina xwe wê baz bidê. Yanî heja kesî jî kesî nîne. Dev ji giraniya vê rojê em berdin li vê dinyayê bi xwe carna tirs li we peyde bûye. Ji ber tirsê we baz daye. Asê de min bi baz daye. Te li ku dê baz daye? A min vê erdkî. Wextê ku te baz daye lingê te li stiriya ketibê. Wela sêda mesela min zehfa zor e. Vîdeokek vîdeokek hebû sêda digo ji bo çikê navê kurikî Hesen bû davêt bû elamet qiyametlerî filan tavşê îdî wextê erê filîmê filîmekî dihesandin Kurik bavê digora bel mêj bike li mêj nedikir sonê de dimir dayên ser tirbêra yanî tiştekî de min jî bi şêv lê heta hat min vî erdkî çêlekê gomo biko pira xwe li dîwarekî veda. Mol pêşa xwe nehesibî. Ha, mol pêşa xwe tu dera nabînî. Ha, mol pêşa xwe. Yanî şekalata ji lingî tî pê xwas bê, tu pê li cama bikê, tu pê li stiriya bikê, tu pê li çi bikê, tu bi xwe nahesî. Yanî ka şalê te, cilê te li stirîkê ket, aliqî, qeteha filan mêvan wê kêlîkê tu dişinayê bîra te. Axleb jî wextê ku bi zarokatî dikevine ziyana da wî dî xwediyê erd bi ser wa de tê wî dî baz didin. Wê kêlîkê dî hema xwe xilas dikin. Yanî li sênca didin, pê li stiriya dikin, pê li kevira dikin. Wê kêlîkê nênoka wa jî birîndar dibe bi xwe nahesin. Heta gavayî dî xwe xilas dikin, wî dî disekinin hek bê Evdirehman birîndar e. Hê ji nû bi xwe dihesin. Di wê kêlîka tirsê de tiştek nayê bîra wan. Ev hê tirsa dinyayê ev ne tiştek e. Dê wê kêlîkê tiştek nayê bîra kesî. Îdî wê roja axiretê îdî di wê meydana mehşerê de îdî wê xelk çawa îdî kul û derdê wan kes nîne, ti kulê kesî nîne îdî got zilam pîrekê mêze pîrekên zilam mêze. Seyda te got bê sunetkirî ên qê sunetkir sunetkir qe ne ferz e nema misilmanan de çima ew jî Ne wê rojê bi însan çilo çêbû wê li ser eslê xwe dîsa sax bibe. Bi eslê însanî çilo hatiye dinyayê? Gava sax bû jî wê li ser eslê xwe sax bû. Wê li ser eslê xwe yanî bê çi ji laşê wî kêm bû bê mesela ha niha destekî min jê bû û şewitî lo na na destekî min jê bû. Ha destê min di vir e jê bû şewitî. Roja qiyametê gava Xwedê min sax kir yê min ne bi destekî sax bike tevlî vî destê min wê sax bike. Yani ev destê min dîsê min bibe be yani. Bi însan çi şiklî mir bê û wî şiklî yê dîsa re bê sax. Ne wisa Na na. Bi çi şiklî hatibê dinyayê. Yê bi şiklî şer jî bê. Dîsa gava piştî mirinê Xwedê wî sax kir dîsê bi wî şiklî. Meseleyek hate 50 60 salê yê bi wî şiklî yê dinyayê dîsa yoksa. Erê dîsa eynî bi wî şiklî. Lê belê gava êdî wî şandine cenetê ehlê cenetê ku cenetî bê êdî wê Xwe Teala hemû can bike welew emrî wî hezar salî jî bê. Yê xwe teala wî 33 salî wa can bike û yê bê cenetê. Carekê pîreka pîr tê ba pêxemberê me dibe ya Resûlê Xwedê ka dua bike ku ez herime cenetê. Xwedê min têxê cenetê de. Îdî pêxember jê dibêje dibê ne pîrekê pîr naçine cenetê. Dibê pîr naçine cenetê. Îdî ev pîrek jî hinekî dilê wê wilo têşê Dilkul dibe, dilêşî dibe. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam îdî dilê wê xweş dike. Rast e. Pîr naçine cenetê. Yanî bi pîrîtî naçe cenetê. Wê xwe Teala wan can bike, ciwan bike, xort bike 33 salî û yê wa wilo bê cenetê. Bi pîrîtî, bi dînîtî, bi korîtî, bi lalîtî, bi kerîtî, bi şehtîtî, bi nexweşî kes naçe cenetê. Wê xwe Teala wa sik û sax bike ji wê nexweşiyê, ji wê kulekitiyê, ji wê seqetîtiyê. Ji wê dînîtiyê, ji wê pîrîtiyê wê xwe teala wan rehet bike wê wa bê cenetê. Ha. Haydî ayeta Xwedê ji wilo dibêje, di ayeta kerîme de Xweda dibê ka çawa cara pêşî me însan afirandibûn, em ê dîsa wî sax bikin. Yanî cara pêşî me wî çilo çêkiribû, me çilo wî ji diya wî me çêkir, em ê eynî wilo dîsa sax bikin. Ev li ser me peymanek e, yanî li ser me sozek e. Hemin em ê peymana xwe bi cih bênin, soza ku me dayî em ê bi cih bênin. Gelî temaşevan e gelo deng xweş tê an nayê, pirsgirêk di deng de heye an na. Heke pirsgirêk di deng de hebe, bi xêra xwe min kanî ji me re bêjin. Ev telefonê ev hewayî ne bê kî çi ne? Seyda got qetî ke wila hewa neyê bersin de wan got deng nayê ve Ya me ya ya min jî ji vê texlîtî ya got ez çê dikim li ser weşana zindî Facebookê bêdeng nayê. Hiç sıkıntı yok ne kötü seyda. Ne xwe inşallah pirsgirêk tê de nîne. Wallah telefona ku meşnûka kêsî de heke qetî kewle tê hev bê vekerê. Normal e. Di bin ronahiya ayet û hedîsê de, tê ewil me ayete got û me hedîse got, eşkere ye ku însan piştî mirinê dîsa dê bê vejandin yanî wê li saxkirin û ji bona hesabê kar û kiryarên xwe ji bo ku bidê dê li erdekê bête civandin, li erdekê îdî nabe erda ku niha em li ser in. Ka îdî wê li alemeke çilo çawa wê xwe teala me civênê. Divê ku baweriya me bi vê hebe. Heger baweriya me bi vê sahnê nebe, dîsa weke ku baweriya me bi qiyametê nîne, însan dibe kafir. Yanî lewra me gotiya însan ayetê Quranê hemûa jî qebûl bike, yeke tenê jî înkar bike, dîsa dibe kafir. Lewra Xwe Teala dibêje Efetu'minune bi ba'zil kitabî we tekfurune bi ba'zin. Qey hûn hinekî ji kitabê bawer dikin û bi hinekî înkar dikin. Însanê ku wiha bike cezayê wî cehneme ye, kafir e. Ayê dibê Xwedê Teala çi gotiye dibê ku em ê em bawer bikin. Ava ev jî gotiye gotiye ez ê we piştî mirinê sax bikim. Dibê ku em vê jî bawer bikin. Baweriya bi hesab û cezayê. Dibê ku em bawer bikin her kes wê hesabê xwe bibînê û wê cezayê emelê xwe çi qencî çi xirabî, xelat û celat wê bibînê. Bende û ebdê Xwedê li ser kirinên xwe berpirsiyar e. Yanî mesûl in. Yanî em vê dinyayê ne bi serê xwe ne hema te çi kir esil tu wî. Tu çi bikê tu bi serê û dilê xwe yî wilo nîna. Tu çi bikê tu berpirsiyarê jê yî. Ew ê hesab jê bê girtin û li serê wê bê wê bi xelatê yan jî bi celatê. Xelat cezayê bi qencî, celat cezayê bi cehenemê wê bête cezakirin. Quran û sinet û yekîtiya zanayên mislimana vê rastiyê nîşan didin. Quran jî vê rastiyê ji me re dibêje. Sunneta Pêxember, hedîseya Pêxember jî û yekîtiya alimê mislimanan jî vê rastiyê nîşan didin. Ka ayeta di vê derheqê de bêne? Xwedê Teala bi gotina xwe ya qedîm, yanî gotina wî ya qedîm ku Quran e, wisa gotiya, Bi rastî vegera we bi bal me ve ya û paşî bêguman hesabdîtina wan her li ser me ya. Hûn ê vegerine ber destê me û hesab jî li me ya. Em hesabê we bi hêviya kesî dî ve nahêlin. Em bi xwe ez ê hesab bi we re bibînim. Ez teslîmî kesî dî nakim. Hesabdîtin jî bi me re ye. A Sûretê Gaşiye ayet 25 û 26. Di ayeteke din de kesê ku bi qencîk tê werê huzûra Xwedê jê re deh qatê wê heye. Yanî yek qenciyê tu bikê Xwe Teala wê deh qata, deh xêra bidê te. Kesê ku bi neqenciyekê werê huzûra Xwedê yanî bi gunehekî tu werê ew tenê bi wê tê cezakirin. Mezin guneh bi gunehekî ya Xwe Teala wî gunhê te nake deh qat. Lê xêra te xêrekê dikê deh heta dikê 700 jî û zêdetir jî. Û tu car bi kêmkirina xêran û bi zêdekirina gunehan sîtemkarî û zulm li wan nayê kirin. Yanî Xwe Teala ne ji xêrê wî kêm dike û ne ji gunehê wî zêde dike. Yanî Xwe Teala zulmê nake. Yanî got vê wela zê hinekî ji xêra wî kêm kim yan hinekî gunehê wî zêde kim na bê çi guneh kiriye ew a lê çi xêr kiribê ne ew a xêr zêde ye. Deh qat. Pirseke ma heye dikar bê bike? Pirseke heye dikar bê cewab. Belê kerem ke pirsa bin bikin. Abdulkerîm gotiye merheba seyda Merheba seyda. Xitma Quranê bo çawa teslîm bike? Belê. Ma çawa? Xitma Quranê heger me ayetek ji Quranê xwendibê, me sûretek jê xwendibê, me çend bê çiqas Quran me xwendibê yan jî me xitme xilas kiribê teslîmkirina wê bi vî hawayê ya Rabbî xêra vê Qurana ku me xwendî Bigihêne ewil rihê Pêxember eleyhîsselatu weselam û al û eshabê wî, heval û hogirên wî, ezwacê wî, zuriyeta wî, eshabiyê wî, hemû ka tevekê musliman e, rihê musliman e û tevekê alimê îslamê, çiqa ê ku heq û hiqûqê wan stû me de heye, çiqa ê ku seydatî ji me re kirine û ders dane me û hemû mirhov û aqreba û xweyiyê me ê sax û mirî xusûsî êdî mesela tu bê ji bavê min re ya xusûsî ji kalê min re, ji pîra min re, ji diya min re, ji filan kes re êdî xusûsî ji filan kes re. Tu bidê yekê jî ji yekî re wiqas xêr e û tu bidê mislimanê dinyayê hemûa jî bi qasî xêra wê xitmê her yekî û teala wê xêrê digihênê wan. Ne ku ji xêra hineka kêm dibê gava te da sed hebî te da hezar hebî êdî wilo ji behra wa kêm dibê na. Tu bidê yekî jî û tu bidê mislimanê dinyayê hemûa jî xwe teala wê qa xêrê digihênê wa qasî rehma Xwedê xezîna Xwedê zehf a kêm nabê. Ew xezîna ku mo xitim teslîm kir mo ji hemû kesî re teslîm kir ne çêtir e? Belê mo ji hemû re teslîm kir. Bê hemû kes hemû misliman e xusûsî dî bê ji bavê min. Xusûsî ji diya min. Goxê nû qarib de heft nefsa seyda. Na qarib de ma re iş rehma Xwedê kêm nabe. Nû hefzanî Na na dikarê bide mislimanê dinyayê ê sax û mirî ê çûne û hatine rehma Xwedê zehf. Di ayeteke din de Xwedê gotiye, Em ê di roja qiyametê de mêzînên dadperweriyê yanî mêzînê edaletê em ê deynin. Kêlomêzîna edaletê. Gotê de kêmayî û zulm nayê kirin. Naxwe li tu kesî bi tu tiştî zulm nayête kirin. Em li tu kesî zulmê nakin û bi tu tiştî em zulmê nakin. Bê kê çi kiriya em ê heqê kirinê wî bidîne. Eger, eger kirinên wan bi qasî giraniya tenekî xerdelê bê jî, yanî bi qasî tovê xerdelê jî bê, em ê wê bînin meydanê, ji ber me wan danabê. Ji hesabdîtin ve em besî wan in. Yanî em bes in. Ji hesabdîtinê ve em bes in yanî. Ne hewcî ti kesî dî ye. Belê. Ev ayet, ka hedîsekê jî di wê derheqê de em bênin. Ji kurê Umer Xwedê ji her duka razî bê, Umer û kurê wî. Hatiye ragihandin ku Pêxember silafê Xwedê li ser bin gotiya, Bi rastî roja qiyametê Xwedê Teala nêzî merivê mu'min dibê, Xwedê Teala nêzî bawermenda dibê. Perda xwe tavê serê û wî vedişêrê, Xwedê Teala sitara xwe tavê ji ser wî mislimanê. Yanî wî diveşêrê. Wî gunhê wî ji însanan re eşkere nake. Jê re dibêje tu vî gunihî nas dikî. Filan guneh tê bîra te ku li te dinyayê kiriye. Tu vî gunihî nas dikî yeko yeko gunhê wî jê re dibêje. Filan guneh bêvan guneh filan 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 filan. Xwe tala wilo gunehê wî yeko yeko jê dibêje. Meriv dibêje belê Xwedayê Xwedayê min ez nas dikim ez zanim ku ev ev guneh min kiriye. Heyanî ku li gunehê xwe miqur tê, gunehê xwe îqrar dike, ew guman dike ku çû helakê. Ji bo ku Xwe Teala yeko yeko gunehê wî dê rûyê wî, şanê wî dike dibê ma ev guneh tê bîra te? Dibê belê. Ev guneh tê bîra te? Dibê belê. Ev guneh tê bîra te? Dibê. Wala ew dibê îşê min ev temam ez cehenemî me, ez çûme helakê. Ev dibê qey ez çûme helakê. Xwedê jê re dibêje min di dinyayê de gunehê te veşartin û ez ê îro jî di wan bibûrim. Ji xwe li dinyayê min wa veşartin min tu nehetikandibûyî. Min tu veşartibûyî, min tu sitar kiribûyî. Niha jî ez ê li wa bibûrim. Vêca kitêba qenciyên wî didiyê îdî deftera emelê qenciyê dike nav lapê wî de. A Xwe Teala vî şiklî Musliman na ê ku bixwaze wan li wê dinyayê jî efû dike yanî tobe jî nekiriye ha li vê dinyayê tobe nekiriye jî tevlî gunehê xwe çiwe huzûra Xwedê Xwe Teala yanî îlleh gunehkar e wê bişêne cehenemê tiştekî wilo nîne. Xwedê bi keyfa xwe ye. Însanê Musliman bawermend ê gunehkar Xwedê bi keyfa xwe ye. Ha de ji xwe li vê dinyayê tobe kiribê ye ji xwe guneh ser nînin. Heger tobe nekiribê jî tevlî gunehê xwe çû huzûra Xwedê lê ema îman jî pê re heye baweriya wî bi Quranê, bi kîtabê, bi roja qiyametê û wehasil şertê îmanê hemû baweriya wî heye. Xwedê Teala bi keyfa xwe ye. Ya wê wî ceza bike ey ebdê min ji ber ku te ev guneh kirine û te tobe jî nekiribû li dinyayê Wê wî bişêne cehenemê, cezayê wî pê bide kişandin ka êdî bi çiqas ceza jê re xwest. Piştî ku cezayê xwe bûrand, wê Xwedê dîsa wî têxe cenetê de. Ebedî êdî wê di cenetê de mêne. Yan jî dîsa Xwedê bi keyfa xwe ya, bê wela te tewbe jî nekiribû, tu tevlî guneha te hatî huzûra min, lê piştî ku te îman û baweriya bi min û kîtaba min û bi roja qiyametê û pêxembera te aniya, ez te dişênime efû, te dişênime cenetê. Xwedê bi keyfa xwe ya. Aha. Lê însanê kafir ku li ser kufrê miribê ew îllah cehenemî ye, efû jê re nîne. Lê heçîka merivê kafir û munafiq in. Kafir ew ê ku kufra wî eşkere eşkere ye. Munafiq ew ê ku di nava xwe de kafir e lê di nav mislimanan de bi devkî dibê em ez jî misliman im lê di nava xwe de kafir e. Xwe Teala di nav tevê mexlûqan de gazî wan dike û dibêje, Ev ên ha ew kes in ku li ser navê Rebbê xwe derew dikirin. Hûn bizanibin ku laneta Xwedê li ser zaliman e. Zalim kî ne? Kafir in. Munafiq in. Wê Xwe Teala weha dike nê roja qiyametê wê bê laneta min li ser wê. Tiştekî ma dijî heye Seyda. Belê pirsa bê bi dest xwe re em em ê bersiv bikin. Gotiye Selamun aleykum Seyda. Ölüm acı ise herkes için aynı mı? Ha êşa mirinê. Ha êşa mirinê hemî kesî re jî aynı. Sekeratê weke ku Pêxember aleyhi selatu weselam sekeratê mirinê di ber mirinê de Êşa wî li ber mirinê zaf giran bû, yanî zaf jî li ber mirinê êşek dît û heta bi wê peza jehkirî ku di herba Xeyberê de, di fetha Xeyberê de pîreke Yehûdî pezek bi jehr kiribû, biraştibû û anîbû ji pêxember û eshabiyan re. Pêxember aleyhisselatu vesselam luqmekek jê, qetek jê goşt jê kiribû devê xwe, hê devê wî de hê ne tam ne daqulpandî. Pêxember aleyhisselatu vesselam got ev hestî ji min re dibêjê, dibê ez jî jehrkirî me û. Ji devê xwe avêt. Lê belê hinek ji wê jehrê tevlî tifa wî û xwîna wî nav hinavê wî bû. Di ber mirinê de Pêxember aleyhîsselatu weselam got, Min ji berê ve zanîbû mirina min ê vê jehrê bê. Yanî wê jehrê tesîra xwe hindo hindo talîpê ew kir û bi rastî jî zehf eziyet li ber ew kir êşa mirinê. Pêxember aleyhîsselam got, Bi rastî jî sekeratê mirinê yanî êşa mirinê, sergêjêyiya mirinê hene. Haydî ji her însanî re ne weke hev e. Ji însanê kafir re rihê wan bi zehmetî tê standin. Weke ku niha qumaşekî di nava strîk direheke strî de bê û tu bikişêne. Va striya. Û êdî ne wilo hêdîka û wê qumaşî wilo bijdih bikişêne. Wê çawa çêbê? Ê bix paramparça. Çirey. Wê çiqa wê biqedî. Yan jî Ez ji te re bêjim hesinek, çingalekek, bizmarek, strîkek di nav goştê min hore çûbê, hêdî ket wî wî hesinî wê bizmarî tu jê derxî û tu hema a tû li bidî de bikişênî ku çerm xwe re bike çawa ye. Qarênê ji te çi ne? Ha êdî yê bawermenda însanê salih, însanê qenc, rihê wa bi hezanî tê standin û însanê kafir û yê ku gunhê wa zehf in, ê wana ke zehf yê kafir a ji xwe zehf dijwarî tê standin û mislimanê gunehkar jî her kesê bi qasî gunhê xwe eziyetê dibînê di ber rih standinê de. Çiqa gunhê wî hindik bin û li qasî eziyeta wî jî hindik e. Çiqa gunhê wî zêde bin eziyeta wî jî û qasî zêde ye. Beno. Ev çû. Belê sida. Di hedîsa sehîh de ji pêxember hatiye ragihandin bi rastî ew ew kesê ku qesda qenciyekê bike. Mesela te niyet kir te got ez îro çime camiyê û vê ce nekir. Te niyet kir û piştra te te nekir ew qencî. Te got ez îro çim dizoka Quran li malê bixwînim û te nekir. Xwedê Teala li cem xwe jê re xêreke tekûz yanî timam dinivîsênî. Te niyeta qenciyê kir, lê pey re te nekir, çê nebû, pir nekir. Dîsa ji bo ku te niyet kirî Xwedê Teala xêrekê ji te re dinivîsênî. Aha. Na. Eger ew qencî, eger ew qencî kir, Xwedê Teala bi deh xêran dinivîsê û ew heyanî 700 qatî û hê jî pirtir zêde dike. Ji xwe goyîdî te kir hey deh û heta hevsedî û zêdetir jî xwe tane dinivîsênê. Ezin rehma Xwedê çiqas zaf. Te niyet kir lê te nekir bi wî jî dîsa ji bo ku te dilê xwe de derbas kir xwe tane wê xêrê ji te dinivîsênê. Lê ew kesê ku qesda neqencîkê bike te tiştekî xirab te kir dilê xwe de. Te got niha ez ê ji vir çim bihî bike qehwê. Ez ê çima wê dirê ez ê çima qehwê. Tamam, cihê guneha, cihê fisq û ficûrê ya. Ez ê va ev telefona ez ê keçikê re ez ê biştexim masajekê jê re bişêrim serfes bikê. Erê wela masa keçikê masajeka ji min re şandî ka ez ê niha piştî dersê ez ê çim caba wê bidim ez ê pê re ştexlim. Em ê belkî em hevdû em nas bikin em bi hev re hevaltiyê bikin. Mesela min niyeta gunehekî kir. Tamam, ana min niyeta gunehekî kir. Û vê ce nekir. Piştre ez poşman bûm, got na ez nakim. Ji bo ku min nekiriya, Xwedê Teala li cem xwe jê re xêreke tekûz dinivîsênê. Mesela te guneh dilê xwe de te derbas kir, lê te nekir. Ji bo ku te nekiriye, Xwedê Teala xêrekê ji te dinivîsênê. Aha, ev çû. Na eger ew neqencî bi kar anî, ew guneh kir, Xwedê Teala bi kirina wê neqenciyê yek gunehî tenê dinivîsênê. Yanî guneh bi gunehekî ye. Lê xêr bi dehan e û heta hevsedî û zêdetir jî Xwedê Teala dinivîsênê. Eva rehma Xwedê ji xezeba Xwedê Teala bêhtir e. Ev ji bawermenda li wê ye. Lê ji însanê kafir re ji xwe jî xezeba Xwedê zehf e. Bi rastî jî di bara yanî di derheqê kar û kiryaran de li ser hebûna hîsab û cezayê misliman hemfikir in. Yanî hemû misliman îtîfaqa wan heye ku wê Xwedê Teala hesab me re bibînê û cezayê me heke heke xirabiyê bidê. Û hikmet jî vê yekê dixwaze. Ê ji xwe hikmet jî vê dixwaze. Yanî ma çê bê ku Xwedê Teala em wilo serberdayî şiyandine vê dinyayê û em çi bikin û ji me re bimênê? Ne hesab, ne kitêb, ne xêr, ne ceza, ne cenet, ne cehenem. Yanî ma aqil, mentiq vî tiştî qebûl dike? Na. Belê. Çawa ku Xwe Teala ji mirovan re kitêb şandine, her wisa pêxember jî ji bo wan şandine. Ya wekî ku Xwedê hesab me re nebînî. Heger Xwe Teala ceza ne, cezayê emelê me nedê me îna xwe ji çi re kitêb şandiye? Ji çi re pêxember ji me re şandiye? Ê wextê ku îcaba ceza nekê û hesab me re nebe îna xwe bila Xwedê kitab ji me re neşandibana, pêxember ji me re neşandibana. Ê ev kitab, ev Quran ji me re şandiye, ev pêxember ji me re şandiye, dibê filan tiştî bikin, filan tiştî nekin. Ê yaw çima dibê filan tiştî bikin? Ê helbet bê bike deqene ez cezayekî xêrê bidime te. Bê neke Heke tu bikê va tiştê ku min gotî bike. Tu bikê tê xêrê bînê, tu nekê tê guneh, tê cezayekî bînê. Yanî çima wextê ku min çê şirketekê, şantiyekê li deverekê dişixulê, ewil xwediyê şirketê ew patron in, quralê şirketa xwe ji me re dibêjin. Çima dibêjin? Dibê filan tiştî bike, filan tiştî neke. Ê çima dibêjin? Wextê ku kirin û nekirina wan quralê şirketê weke hevdu bê, ê ku bike wê ê ku neke. Eynî weke hevdu muamele bi wan re were kirin û perê wan weke hevdu bê û weke hevdu li wê dê bimênin. Ê nexweş çira xwediyê şirketê qirka xwe diqelêşê û û xwe aciz kê xwe dibeecêne dibê filan tiştî bike filan tiştî neke. Ê helbet bê ku va qurala tu pêk bênê tê li şirketa min şixulê ez ê perekê te bidime te. Na heke tu va qurala pêk nênî maneya wê ev e tu va quralê şirketa min pêk nênî ez ê te derxim çixişa te bidim ez ê te derxim pere nadime te. Tu li vê şirketa min nikarî bişixulî maneya wê ev e. Çima quralê xwe tênî bîra te? Qural ji bo çi ne? Tu dexane tu bikî. Heke te kir tê mukafata xwe bînî. Heke te nekir te îhlal kir tê cezayê xwe bînî û tê te ji wê şirketê te bavêjî yanî. Mana qurala ev e yanî. Ma ne wilo? Ê Quralê Xwedê jî di çi de ji me dibêje? Di Quranê de û biriya pêxember xwe Teala Quralê xwe, qanûnê xwe, helal û heramiyê xwe ji me re dibêje. Pêrê ya ku pêxember pê hatine şandin, baweriya bi wan û qebûlkirina wan û bikaranîna wan li ser mirova ferz kiriye. Bê Xwedê ji pêxemberan re çi gotiye divê ku em pêk bênin. Ferz e ku em biya wan bikin. Herba li pêşberî wan kesê ku li hemberî pêxember û kitêba hatin wacib kiriye. Gotiye ê ku li ber kîtaba min rabe, li ber qanûna min rabe û li ber pêxemberê min rabe, hûn ê ware herbê bikin, hûn ê ware cîhadê bikin. Û xwîn û mal û jin û zarokê wan ku destkeftiyên herbê bin, yanî ji herbê wan bi destxistin, li mislimanan helal kiriye. Malê wa, xwîna wa, canê wa, zarwê wa, pîrekê wa li misilmana helal in. Gava di herbê de kevne esîr ji destê me re. Ya wana gava em dibê di îslamê de cîhad heye ji xwe kafir vê qebûl nakin. Ya dibê çawa di îslamê de kuştin û herb û cîhad heye. Dev ji kafira biqere gelek misilmanê got em misilmanê heja wa ji dînê wa heye jî cîhadê înkar dikin. Ya ma naxwe Xwedê Teala di Quranê de çima behsa cîhadê dike dibê hûn ê bi kafira re herbê bikin? Çima naxwe Xwedê gotiye? Ma hema Xwedê behsa li mêj û rojî tenê kiriye. Ha ha. Got em bê di Îslamê de cîhad heye li zora gereka diçê. Ê tamam em ê dev ji Îslamê biqerin. Îslam em ê niha dêne dere henê. Ana dewletê dinyayê Her dewletê dinyayê însanê wir, qiralê wir, mezinê wir, meclisa wir, baqanê wir, miletwekîliyê wir ji xwe re wa bi xwe bi xwe qanûn çêkirine, qanûn çênekirine. Mesela ew jî însan ne weke me ne qanûn çêkirine. Miletê wê wê dewletê ku li ber qanûnê wê dewletê rabe, dewlet bi wî miletê xwe re şer dike yan şer nake? Mesela dewlet Mezinê wê dewletê ew jî însanekî weke min e, ne wilo? Ew jî însan, ew jî însan e. Ne Xwedayê min e. Ne wî min çêkiriye, ne wî rizq daye min. Ne wilo? Ew jî însanekî wekî min e. Qanûna çêdike, dibê ku tu biya vê qanûna min neke û tu li ber vê qanûna min rabe, tu ji vê qanûna min re serê xwe netewînî, dibê ez ê çi bikim? Ez ê bi te re herbê kim. Herbê dike nake? Wî ceza dike nake? Êdî heger Ez êdî tên gorî qan sûc. Sûcê sivik bê min ceza dike ya peraj min distene ya min dike hepsê de. Sûcê giran ez bara wê bikim min çi dike min dikuje jî û herbê min re dike ne wilo? Ah yaw çima dewlet bi miletê xwe re ser qanûnê xwe şer dikin û herbê dikin. Lê bila çima Rebbê alemê Bi însanê kafir re ê ku înkara wî dike çima Xwedê bela bara herbê neke. Îdî haşa Xwedê nayê bara herbê nake, Xwe Teala ji pêxemberê xwe re dibêje û ji bawermenda re ji mislimanan re dibêje, dibê ev însanê henê kafir in, înkara min dikin. Qanûnê min qebûl nakin, hûn ê hûn wekîlê min in, hûn ê ji dên min ve, hûn ê herin bi wan re herbê bikin. Xwedê Teala herb li ser me ferz kiriye. Haşa Xwedê Teala nayê bi wan re herbê nake. Xwedê Teala ji me re ferz kiriye, gotiye hûn ê bi neyarê min re, bi neyarê xwe re hûn ê herbê bikin. Ew kafir neyarê Xwedê ne jî û neyarê me misilmanan jî. Çima wextê ku ez qanûnekê çêkim û însan biya wê qanûna min nekin çima ez wan ceza dikim? Lê çima bila Rebbê alemê me însana ceza neke û wî me çêkiriye, wî me xuliqandiye, wî rizq ew rizq didê me, ew vaqa taam û nîmeta didê me, em li ber Xwedê rabin û bila Xwedê dengê xwe li me neke. Ya tiştê wilo çêdibe ya? Yek were mala ma û û di mala me de bêedebiya bike û terbiyesiziya bike û di mala me de hêtrekî û ewaretî û fitne û fesadiyê bike û biya xwediyê malê neke xwediyê malê jê re qebûl kî? Ya tu çima di mala xwe de tu qebûl nake? Mize mala te 150 metreqare ye, 150 metre ye. Mala te bê bila 200 metreqare bê. Di nava wî 200 metreqareyî de tu bê ev der mal û milkê min e. Tu bê ku hate vê derê mêvanê min biya quranê min neke ez qebûl nakim. Ez ê wî derxim. Lê tu bê bila di erda Xwedê de em ê di erda Xwedê de em ê bêemriya Xwedê kin bila Xwedê eleqa xwe me neyne. Ya wilo çê dibe? Ev der çitilka bavê te ye ku tu bi ser û dilê xwe bê. Herb heye, cîhad heye. Bê çilo li mêj û rojî ferz e, eynî wilo cîhad û herba di riya Îslamê de bi kafiran re, bi neyarê Xwedê re jî ferz e. Ayetê li mêjê bê çi qa ayetê li mêjê tekrar tekrara behsa li mêjê heye, eynî bi qasî wê Xwedê Teala behsa cîhadê jî kiriye. Pêxember aleyhissalatu vesselam eynî wisa behsa herbê jî kiriye. Erê. Vêca, eger hesab û ceza tune be, naxwe ev tişta ku me gotî pûç û bêfeyde dibêne. Ev qat tiştê ku Xwedê ji me re gotî vî tiştî bike, vî tiştî neke. Ê piştî ku Xwedê me ceza nake naxwe ji çi re dibê hal û bike û hal û neke. Rewş ev e, ew Xwedayê ku Xwedan hikmet û kar bine ciha, yanî karê wî di cih de ye, ji vê pûçiyê pak û dûr e. Haşa Xwedê Teala tiştê pûç nake. Xwedê Teala bi bal vê rewşê ve bi vê gotina xwe îşaret kiriye û gotiye sond bê em ê wanên ku pêxember ji wan re hatine şandin berpirs bikirin. Bê me pêxember ji kê re şandin em ê wa bikişêne mehkemê. Em ê wa siwalê ji wa bikin. Ê ku me pêxember ji wa re neşiyandibin, ew ceza li ser wan nîne. Ê ku me pêxember ji wa re neşiyandibin. Ya weke niha tiştekî ku ji te re nehatibê gotin û tu bikê tu ceza ji te re nayê. Lê piştî ku me ji te re got nêzene min gota tu devê vî silhî vekirî nehêlê carê. Min ewil te nizanî. Carê avê di vê zerkê de nehêle. Lê hinekî lê bikevin va de avê birjê dika. Carê got av di selhî de bê devê selhî bigire. Devê vî gawokî bigire. Ewil min ji te re negotiye. Ê te kir ez te de naxeydim. Lê ku min ji te re gotibê min tu şiyar kiribê û îdî hê jî tu pêk neyne ez ê bixeydim. Ez ê te ceza bikim. Ha ha ê xwe Teala jî dibê ku me pêxember şiyandibin û biya pêxemberê me nekiribin em ê hingî wa ceza kirin. Lê ku me pêxember neşiyandibin Me kitab ji wan re neşandibin, me pêxember neşandibin, ew hingî guneh ji wan re nîne. Erê. Sond bê ku em ê pêxemberan jî berpirs bikirin. Em ê pêxembera bi xwe jî berpirs bikin. Em ê ji pêxembera hesab bibînin ka te wezîfa xwe kir an te nekir. Ji bo Xwedê pê zanê. Lê em ê ji pêxembera jî siwalê bikin ka te wezîfa xwe kir an ne, te teblîx kir an ne. Pirseke me heye Seyda. Belê pirs hebê kerem ke. Abdulkerîm gotiye Seyda çita dilê mor herêma gunha an no? Ha, na. Ha piçekî ka telefonê hûn bê qey xwar kamera. Na, ne de Seyda sıkıntı nîne. Na xwar. No, no. Min yani wilo ha wilo ha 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 şuna bê rast. Ha na xwar bu Seyda. Ha na xwar. Ha ha na xwar kamera. Tamam weke weke berê çêke. İyi Seyda vidê ne de sıkıntı nîne. Tişta ku dilê min de derbas bibe Mesela niha dilê min de min got ez ê herim diziyê bikim. Min got ez ê bi keçikê re niha biştexim telefonê. Dilê min de yanî çima ez behsa ez her tim ser mînakê ser keçikê ji bo ku ev nexweşî di nav me misilmana de û di nav xortê me de ji bo ku zehf e bilxusûs ku ev telefon û goyî ketine destê her kesî û destê kur û keça de. Êdî axlebê xortê ma, qîz û xortê ma, keçê ma ya wê mesaja ji kurikar bişên ya kurik wê mesaja ji keçikar bişên. Êdî her tim ez mînaka li ser wê tênim. Ana dilê min de derbas bûm. Min got ez ê filan tiştî bikim, ez pê gunehkar nabim. Kengî min anî cih ji nû îdî ez gunehkar dibim. Yanî di dilê min de gelek neqencî, xirabî, guneh derbas dibin, min ho pê gunehkar nabî. Te ana hedîsê got, got heke te niyeta gunehekî kir lê te te dilê te de derbas bû te got ez ê vî gunehî kim lê piştî got te nekir û tu pê neştexilî mesela niha dilê min de derbas bû min got ez ê henekê xwe bikim. Ez ê xebereke nexweş ji te re bêjim. Ez ê dilê te şikênim. Na dilê min de wilo derbas bû. Dilê min de derbas bû ez ê ana henekê xwe bitekim. Ne weke ku min henekê xwe bitekirî. Guneh ji min re nayê. Ha kengî îdî min anî ser ziman ew ştexaliya nexweş min ji te re got û gotî dilê te pê ma û min te hetikandî min nav cemaetê de û min henekê xwe bitekir. Eva min anî cih ji nû îdî guneh ji min re heye. Lê wextê ku ez pê ne emel nekim min pê gunehkar nabê. Bes. Belê xilas. Ha xilas. Wa axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Gelî temaşevana ez dixwazim vê bêne bîrê. Xwe Teala behsa heyva Remezanê dike bi çi? Dibe şehru Remezane lezî unzile fîhil Qur'an. Behsa meha Remezanê dike dibe meha Remezanê meheke wilo ye Qur'an tê de nazil bûye. Yani şerefa vê heyvê bi Qur'anê ye. Qur'an di vê heyvê de hatiye ji Pêxember re aleyhissalatu vesselam. Ji di vê heyvê de dest pê kiriye û di nava 23 sala de hindo hindo heta ku timam bûye, ayet bi ayet, sûret bi sûret hatiye heta ku timam bûye. Naxwe em jî Remezana xwe bi xwendina Quranê û bi fehmqirina bi fehmkirina Quranê em derbas bikin. Bila Remezana me ne li ber televîzyonê û dîzî filîmiya û li ber maçê û li ber şerqiya û li ber kilama û li ber govend û reqs û tembûr û dahol û zirne û kemaçe û mitirb û fesbûk û Û tiştê kelevajî û xirabiyê hat Facebookê me rahişte Facebookê jî ha niha me di Facebookê de ne. Ha niha jî em ê Facebookê emel dikin. Lê belê got qenciyê de em bişuxulênin, di xizmeta Îslamê de, di helalî de em bişuxulin, ew zira nake. Lê bila wextê me, zemanê me di naskirina Quranê de here. Ev heyva Remezanê em jî pê Quranê ji xwe re bielmin. Êdî mana Quranê hûn çi zimanî fêm bikin? Tu ji tirkî fêm dikî mana Quranê bi tirkî heye. Tu ji kurmancî fêm dikî mana Quranê bi kurmancî heye. Tu ji erebî fêm dikî mana Quranê bi erebî heye. Tu ji îngilîzî, fransizî, almanî tu çi zimanî fêm bikî mana Quranê tefsîr ew bi wî zimanî hene. Ji xwe êdî înternet bo ketiya çê bûye ji xwe êdî hemû tişt qencî jî û xirabî jî li ber destê te ya. Ma kîtabê dînî mana Quranê hemû dikarê bi hemû zimana di înternetê de ji xwe re bênê xwarê û ji xwe re pê bielimê. Yek ayeta Quranê tu mana wê bielimê bi xêrtir a got ez ê îro dizoka Quran ez ê bixwênim lê mana wê bi erebî ye tu fêm nakê. Yanî ayeteke tenê tu mana wê bielimê bi xêrtir a ji xêra xwe tu mekê jî. Belê. Wa axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji Allahê re min û Rabbê alemê. Ez ê hevala jî Ew ji feqî ma delal. Wa axiru da'wana.